سلاورز بینرین هجا وقت هزاری لترکیه هلبجارتن این چارده گلانه هر کود چه نزیک دبنو دگل نزیک بونه هلبجارتن آنجی نقاش سیاسی تایبت لپایتخت ترکیه انقره گرم دبن یک جو پارتی کودوان دمن داوید هری زیده دناو مدیا ترکیه ده بحث لی تکرن و هر وان نقاش سر تنکرن جی بگومان پارتیا دوز آزاد هدا پاره ام و هف پیوینه لناوندا گشتی یا هدا پاره دکن میوان مجی سکرتری گشتی و پارتی برز شهزاده دمیره از بنیوم خیراتن دست بکی خیلی خوید سرچابهاتن من بحث کرد دوان دمین داوید گلک ناو پارتیا و ام دناو مدیا ده بیهیزن هون چاوا دبینن یعنی اف نقاشانش بوه باشن خرابن هون چاوا ده شوپینن ددامه که ده که هل بجارتن جی نزیک دبنو ناو پارتیا و کم زده هر روز دناو مدیا ده یان باشی یان بخرابی جی دیگره کرم کن بسم الله الرحمن الرحیم برنامه مسر خیره بین شاء الله خیلی طلب خیلی وسیله خیره معلومه کتن به واجبیا هل بجارتنی ده یا سال 2023 ده پیشیدم تخوازم که سچما هانی هل بجارتن جی مملکت مرج گله مرج متا اسلامی را جی گله کرد و ترک روش تمام گله گل ترکی دیجین به وسیله خیره آشتی خوشی باشی ان شاء الله براستی هدا پرشخوا او 10 سال در بس بو هاتیه آوا کرن جوختا گو هاتیه آوا کرن اف 4 جاره دکبه سچما داشت خود دکبه لبجارتنا دا یکی سر بخوا بو ایدنجی bölgesel bun fakat hatta naha ev nikaş ser heda pari der neket hatta iro heda par brangi xwa programa xwa tzuka xwa be gotin xwa şxal meydana siyaset de bu hatta iro ev parti gu iro de siyaset edana ve hin kemer seçime de hin ittifaq edana be gelaka jwana raji em hevditna şxwa dikin rubru dikin gelak jaraji toplantıya mı bagıra çebuna, hafdetine mı çebuna, ego, direj, ekin, yakbiyek, belki civaki, bes ve bevajve ve sürece ana tayda tişki nu derketiye meydani, tişki nu dibejin. Vakit o nu hüda pare naskin, nu bernama hüda pare dimin hüda par, iş devlet gidiş memleket gidiş nu hatiye ve valati. Halbuki ne öyle ya bera destek odan serbişdane xwe hüda par parti ki خیر و باشی بی مملکتی را خباتید که جوجه عول دو حتی ایرو حتی هبیجی خبات و خدمت هدا پر تمامی سر آشتیه سر براتیه سر حضور و خوشی مملکته جوه خدمت خو جوه هدف خو جوه اساس خوشی تجاری نابوری در باس نابی ام و نقاشه گو سر هدا پر تن کرین جی براستی ام باش دبینن چمان باش دبینن شو عمل برشعبانا برنامج مجل برشعبا كيتشي بربيجي حقيقة الميدان يا خباتي حتى أنا إيرو مكرنا جي أوجد ميداني لنا براتيكا مجل ميدانية يه افتراء شو تجاري ناقري جي ناقري حقيقة جي شو تكسن كار حقيقة دي بشيري سياسة هذا هدا بارتكي أوجد زان أمجد زانن بارتي دين جد زان قالي مجد زاني جو جي چار سركرنا بسكريجي تركيا حقيقة درمانن جبر وینا اف کتنا پیش گویدا برد که پیش دوی هر پارلمانتوی و د سیاست ترکی ده بهتر اکتیف به اول زوراوات چه نخوازن که ویدا پر برنگی خوب حقیقت خوب برنامه خوب که سیاست ترکی ده امیور نصر مثلا چوناوی پارلمانتوی لیبریا و بحث برنامه پارتی خوکر هندک علی د بیژن د برنامه هدا پارید مسئله فدرالیسم خاصری سیستم ایالتان هيا هندک علیج د بیژن نخیر تنه د گوتنین برپرسن پارتی ده هيا د برنامه ده نیه راستیا و مسئله چیه یعنی د برنامه و ده من بحث فدرالیسم خاصری تایبت جبو کردان دکن یا نه برای عزیز آنا خواستنا دیرک خواستنا پارتی اما گو بره کرد ببن فدرالیسم تشکیلو نینا آنا سریده حتی ایرو ام د بیژن برنامه دیش با آنا جنی بسیار برچاوه کی بخوازه مراقبه برلی میزنه ام د بیژن برد ترکی ده هر تشت راحتی به خبردان تشت سر تشتی قد خکرین بر نبی هر کس فکر و رمانه و چی به تحقیق پیش روزا ترکی ده تحقیق پیش روزا ترکیه ده تحقیق پیش روزا کرده ده تحقیق براتی ده تحقیق حریم آبی ولاتی تف داره فکری خلکی رمانه ملت چی بن
بر هر کس برحتی سربستی سر بخوا کاربن فکر خو بیجن دنواد لواد چه سر به خبردان ملت جی حقیقتا پارتی حقیقتا برنامه پارتیا براستی ببینه دوا حقیقتا دا به چارەسەری چییە çözüm çiye wêna bibînin gel li gor bêce meyzandina xwe li gor nêrandina xwe ya baş kîjane ya qenç ya heqîqet ya got bê çareserî ya bê çözüm kîjane ew xwe bibîne ji xwe re wêna tercih bikî raya xwe bide wêna wê partî ji xwe re baş bibîne em vê dixwazin bere millet rehet bê bere qedexekirin ser siyasetê li ser fikira millet nebê di partiya me de jî ev hatiye ez kirin federalîzm bê biratî bê üniter yapı bê çi jî bê her tişt bi rehetî ber bê xeber da di medyayê de di toplantıya da di mîtinga da di medya basınê de yani yazılı sözlü görsel basın çi hebe herkes kar bi fikrê xwe bêjê çözümê wayê heqî pirsgirêka da çareserî wa bêçina ber ji wê nare timane nebin herkes kar bi xwe bi rengê xwe îfade bike nel baskî û tehdariye gul ser bê nekirin bi rengê xwe kar bi xwe îfade bike bêje millet bere terciya xwe bi xwe bide dibin baskıya da dibin qedexa da nemêne partiya bername partiya me de jî ser va mesele gotu dibêjî û ser mesele tamamê din jî vî şekilî em rehetîkê dixwazin got memleketê me de siyaset bi rehetî bêkirin siyaset û baskıya ti kesî ser gel nebê em vê dixwazin bername me de jî ev tê yaz kirin li ser çûna berpirsên ve bû parlamentoyê veke parlamenter ve qet gel AK Partiyê lihevkirinek ve heye hejmar xuya ye yan hûnê di lîsteyên AK Partiyê de bikevin helbijartinan vê çawa be ev sîstem û armanca we çi ye yani herîkên vê çend parlamenter li parlamentoyê li ser navê partiya ve hebin di hilbijartina serokkomariyê de ji xwe em destekê didin Recep Tayyip Erdoğan namzedê me ji xwe tune dûna da di hilbijartina parlamentoyê de qarara me ku em di lîsteyê AK Partî de bikevin seçimê de ev ji xwe qarara partiyê ye ev vêna ser vêna nîqaş û belirsizî nîne ev ayan bûye li ser sayîya hejmara kî ji ku derê wê çend bikevin lîsta da wê çiqas herin meclîsê parlamentoyê ew jî rastî esas xilas bûyiye xeberdana li ser ve xilas bî hinek detay mane hinek teferruat mane ew jî di vê müddetekî kin de pêşerojê de wê belî bibin ji ber ku her du partiya negotî ez naxwazim wan bêjim bes sayî jî belîne û cî hêtam nebelîne bes vana ser vana xeberdan xilas bûye hinek detay mane ew jî înşallah wê di nêzik de pêşeroj di vê ser ve xeber bê dayin wê xilas bibin ev mesele behsa hindek navan jî tê kirin bû nimûne serokê giştiyê partiya ve Birêzê Kerya Picioğlu herva İshak Sağlam Mehmet Hüseyin Yılmaz di nav medya de hindek nav hene ev nav çiqas rastin yani we tespît kirine yan tinê texmîn tê kirin yani şu ew tahmînê medyayê ne ev xeberdanê got medyayê de hene ev ne beyanatê partiya ne qarara partiyê ne dibe ku ew bin dibe ku hin kedî bin dibe ku hin jawabin qismek bin ew hin nebeliye ez heqîv nade nikarim tişkî bêjim yani qirarek ser wê nayê ku hatin hatî dan nîne ana li parlamentoyê eger hûn biçine parlamentoyê taybet li ser meseleya Kurdî xwendina Kurdî meseleyên ku girêdayî Kurdan e vê plan û projeyên ve çi bin kêkê Şevket ana berîn hacî çend carat ser vê meselê min te xeber dahiye gelek medya jî pirs dikin û herin parlamentoyê hûnê teqîba meselê Tirkiyê de pirsgirêkê Tirkiyê de çawa bin çi bêjin yani em piştî 10 sala 11 sala nûka rabin behsa xwe bikin partiya xwe bêjin ev tiştkî boş e vala ye em ji xwe meydanê bername me jî meydanê ye esasê partiya me jî bellî ne li ser mesela Kurda jî ser mesela biratiyê jî ser mesela irqşîtiya got di memleket de jî ser vana hemû çika esasê me peyvê me bername me de bellî ne yani partî heta niha çi bê îro jî îro pê de jî wê ew bê li parlamentoyê jî wê ew bê li derbê parlamentoyê jî wê ew bê di partiya me de di esasê me de di sekina me de tişkî guhatî guhartin nîne herkes di vê van süreca ittifaqa da herkes bi rengê xwe dikeve ittifaqa da ittifaqê got meyzanina me li ittifaqa
نگو پارتی التحاقی هفت کن دبن یک فکری و آرامانه و تفت دبن یک نه جبر روجا seçimi hevkarîk çedibê anlaşmak tê darxistin roja pey seçim yeri jî herkes dîsel partiya xwe mala xwe ya ev sadece zarureteke gu sistema nû sistema Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi gujer te gotin ew daniye berme ji ber vê sistema nû ittifaq bûna zaruret ji ber derbeskirina barajekî malûm ew jî pirsgirêkî mezin e siyaseta da Tirkiyeyê de gerek bê çareserkirin ji ber vêna ittifaq bûna zaruret ittifaq ne iltihaqin ji ber roja seçimê ne roja dî jî herkes dîsa ser bixwe li ser mesela sistemê hûn çi difikirin dibe ku di serdema nû de hevil bêdan ku sistema Tirkiye bêguhertin behsa sistema parlamenteriya bihêz tê kirin hûn li ser vê çi difikirin eger hûn parlament wê bin vê helwesta ve divê derbarê de çi be ana em yani bina şeklê wehiyê li tê sistema namêzînin ev sistemê got serva te behs kir serva xeber tê dan ne sistemê îlahî ne Xwedê Teala danî ne ev na beşera çêkirine xeletiyê wa hene kemasiyê wa hene qenciyê wa hene yani tiştê wayî baş in tiştê wayî ne baş hene tu nikarî bêje yek sistema got beşera çêkirî kamila yan jî ji vê çêtir tune na ji ber got di kaînatê de însaniyetê de tekamül heye devamlî pêşveçûn heye şert de gîş dibin ji ber got şert de gîş dibin qanûn û yasa jî li gor ihtiyaca insana gere bên guhartin bên de gîşkirin îro yasak sistemek baş e 2 salî 3 salî ew sistem ne baş e ve cemêzanina me li sistema bi rastî vî şeklî ye parlamenter sistem jî kêmayê wê hebûn ev 100 sala di vî memleketê de ew hate li darxistin çareserkirina pirsgirêka me nedîtin yani ew pirsgirêk dîsa li cihê xwe bûn hê jî li cihê xwe ne ev 2 sal 3 sala ev sistema nû hatiye hê tam nehatiye ceribandin kêmayê em jî dibînin kêmayê we hene li gor me ha sistema parlamenter bê ha sistema başkanlık sistemî bê ya mühim ew got edalet bê li darxistin kîjan sistem jî bê êgo vê sistemê dimeşênin serokê wê ne yan jî hevkarî wê ne got dîqata edaletê bikin edaletê di nav gel de nav memleket de nav devletê de edaletê pêk bênin ê sorun mesele tamamê bê çaresekirin bes çiqa sistem kamil jî bê wexta got niyeta baş lê tune bê edalet neyl darxistin yolsuzî usulsuzî tê de hebin çi sistem jî bê nabê derman ji pirsgirêkara li vê sistemê jî mûro dimêzînin ya parlamenter jî mûro dimêzin vê jî mûro dimêzin ya mühim ew e got edalet bê li darxistin bi kurtî eger hûn zehmet nebî bersiva me bidin pirsa min ya davî di dema bangeşeyan de hûnê stratejiyeke çava bimeşînin bû nimûneyê hûnê mîtîngên mezin bikin nakin vê stratejiya we çawa be ana divê de tiştin hene gerek li ber çava bin yek jê ji xwe birîna me hê germ e me depremek erdhejîkî mezin derbas kir zêdeyî 50,000 însanê me wefat kirin ez bawer nakim ku yek partî divê pêvajoya seçimê de mîtingê mezin bike belkî piştî eydê piştî Ramazanê nêzî seçimê belkî hindik bên darxistin ama ew jî vê hindik bin tişta got ez fêm dikim ev yek ya didoa ji xwe partiya me ne bi navê xwe dikeve partiyê de ne Hüdapar olarak dikeve partiyê de li ser lîstê AK Parti dikeve hilbijartinê de partîke got ne li ser navê xwe bikeve hilbijartinê de ji xwe li darxistina mîtînga ne ihtiyackî zarûrî ye divê got yek bike jî baş fêdê wê jî hebin bes rastî teqî vîna de jê ti qerara partiyê jî nîne ti stratejiya me û AK Parti jî got kam pevre vê süreca seçimê hilbijartinê em çawa derbas bikin ya propagandayê me çawa bikin rastî tam ser we jî nehatiye xeberdan teqî vîna de ez ana tişkî ku bêjim tune rastî baş gelek spas malava belê navenda giştî ya partiya Doza Azad Hüdapar li paytextê Tirkiye Enqerê mêvanê me Birêz Şehzade Demir bû sekreterê giştî ya Hüdaparê bersiva pirsên me